Belê temaşevanên hêja her li ser vê babetê jî zê biçim Brîtanya li gel endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtî Berêz Zara Salih. Mamoste Zara dema te baş be. Dem baş. Mamoste Zara Brîtanya ji bo çi dibêje ku ew ê derbasî Sûriyê bibe leşkerî? Belê di pêşî de em karin bêjin yanî ev du roja li ser hev civat di Parlemanê Brîtanî de çêbû derbarê vê rewşa Sûriyê û bombebarankirina Rûsya kuştina sivîlan. Brîtanya ev helwesta wê tê vegerê di baweriya min de piştî projeya Fransî ku bi ser neket û vîto hate bikaranî ji aliyê Rûsya ve weke qehrekê, weke tolhildanekê jî di vê derbarê de çêbû ku Fransa û Brîtanya bi hev re karibin dijî vê rewşa ha ku îro bi rastî bûye cihê şermezarkirinê. Lê Serokê Serokwezîra Brîtanya jî û îro jî Wezîrê Derve tekez kir ku ev rewşa îro destwerdana leşkerî divê bê gengeşekirin lê em weke Brîtanya em nikarin derbasî destwerdaneke leşkerî bikin eger eger Amerîka û hevalbendê wê ne bi me re bin û erêkirineke ji Yetewên Yekgirtî hebe yanî îro hinekî gotina wana li hev rast nehat bi baweriya min de ji ber ku ew dibêjin divê em tiştekî bikin ji bo rewşa Sûriyê li hêla din jî dibêjin dibê em nikarin tiştekî bikin eger Amerîka ne alîkar bê û em jî tev dizanin ku Amerîka îro ne vala ye gelekî mijûl e bi hilbijartina wê ti di hêvên nêzîk de wê ti plan û proje darîçav nebin. Mamoste tu bi xwe jî tu li Brîtanya dimîne yanî ragihandina Brîtanî miletê Brîtanya çi li ser vê yekê dibêjin nerîna wan çi ye li ser destwerdana leşkerî? Bera em xweşik zanibin yanî hem jî hikûmet jî û hem jî miletên Brîtanî ne bi destwerdana leşkerî ne. Ji ber ku ew nimûna Iraqê li cem wana hîn jî darîçav e û her her tênin ziman û tên bîra xwe û tecrûba Efxanistanê jî. Loma ev ev destwerdan wê ne serkeftî bê wê nikaribin pêk bênin ji ber ku li hêla din jî partiyên siyasî jî ne pêre ne. Tenê ew dixwazin ku alîkarîke mirovane ji bo xelkê Sûrî hebe, rewşa penabera çareser bibe, li hundir wê Sûrî ku karibin çarekê jê re bibînin. Ev bêhtir di vê xalê de ye lê destwerdana leşkerî Brîtanî ne pêre ne, ew dibînin dibêjin bê em ev pirsgirêk pirsgirêka xelkê wê deverê ye, weke divê ti sedem nîn ku em herin xelkê xwe bişîrine wê dê. Baş e, yanî mamoste Rûsya jî pêşwaziya vê derbasbûnê dike, eger ji bo şerê terorê be ne ji bo armanckirina Esed be. Yanî ev helwesta Rûsî çawa tê xwendin? Helwesta Rûsî hişkere ye, yanî ji destpêka şerê Sûriyê ve ew Rûsya destwerdana leşkerî dikir û hişkere dibêje dibê ez piştgiriya Esed dikim û ez parastina vê rejîmê dikim û di bin navê şerê DAIŞ yan jî şerê terorê. Ev ne hişkere ye lê di baweriya min de ev destdirêjbûna Rûsya hinekî di vê dema dawî de Vedigere ku îro Amerîka xweşik li ser vê meselê nasekine û ti viya nîn ku projeyekî guhertinê bike nêzîk û Rûsya di gelek xala de ew Amerîka digihêjin hev ji ber ku her du jî dibêjin divê em ê şerê terorê bikin lê hinekî pîvanê wan li weke hev in û ya di duwa di xala Hikûmeta ya veguhestina siyasî de dibêjin ser mana Beşar el-Esed wê çiqasî bimêne ev jî gelek xalên nakokî hene navbera Amerîka û Rûsya de. Lê Amerîka lê Rûsya hişkere berjewendiyên xwe diparêzê û bê fedîbûn û bê naveşêrê vê tiştî. Îro berjewendiyê wê di Sûriyê de heye ji ber ku li ti devera Ev berjewendiyê nikare biparêze weke îro û îro Rûsya bi xurtî vegere heye civata navdewletî û îro bazara bi hemû dewletê mezin re dike û kare îro behra wê di hemû dever di gelek devera de wê hebe li ser pişta miletê Sûrî piştevaniya rejîmê û ew dane pêşiya xwe weke plan ku îro karibin bajarê Helebê bixine bin destê xwe de. Belê, endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurd li Sûriyê Berêz Zara Salih ji Brîtanya Tûlgelme bû, gelekî spas li ser şiroveyên te.